Kongra Star bi daxuyaniyekê proseya diyarkirina endamên Parlamentoya Sûriyê şermezar kirin. Kongra Star diyar kir ku bi biryar bû Meclisa Gel were avakirin. Lê weke ku hate dîtin hilbijartinan de ti nerînê gel nehatin girtin. Her wiha da zanîn ku di hilbijartinan de rola jinan nehate dîtin ji bo ku mafê xwe di Sûriya nû de biparêzin. Bi rastî îro em yanîk dan ji bo va hilbijartinê ku ana çêbûn. Ev hilbijartinê hanê jî yanî el esas û ji bo meclisa a gelê bes tik yanî nerîna gel nehat standin. Wek bê meclisik bê gel çiloyê bibe meclisa gel bi rastî ji ber wilo jî me daxuyanî da me şermezar kir. Yanî ev rola jinê gelekî zeîf e di va hilbijartina re û ji xwe ti rol nedan jinê. Yanî me ji berê de gelek caran me xwest me got yanî mafê jinê divê bê parastin, rola jinê hebe wek nisbak yanî hejmarek baş ku jin jî tevlî va hilbijartina bike ku ew jî karibe mafê xwe biparêze wek bê Ji xwe em bêjin jin nîvê civakê ye. Nîvê civakê ku rola wê naşkestî bi û bê maf bi û bê rol bi ka wê çilo yanî civak wek bê serkeftin bi vê civakê çêbibe. Ji ber wilo jî bi rastî ana em dibînin yanî ev nisba ku jin wek gota em bêjin hatî hilbijartin gelekî kêm e. Yanî meselen ku ev ji bo jinê yanî ji bo jinê tiştek biryarin bê standin jinik tenê destê xwe hildi wê biryara wê na wê cê xwe de bû le ne cê xwe de. Yanî him qîbelê 210 ê ku têkevin meclisa gel de Jinik tenê wê çilo biryara wê bê stendin. Yanî em jî zanin gelekî zehmet e ji ber wilo jî yanî qebûl nabe ev tiştê hanê.